Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 16. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xatîb. Hedîsa 197. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu qal: Emara an-Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem bi sadaqatin. Ji Ebu Hureyre hatiye neqil kirin, Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê emrê insana kir got sadaqekê bidin. Sadaqekê bila sadaqekê sadaqekê bide. Feqale raculun, zelamek rabî got, Endî dînarun, li nik me dînarek heye, yanî pereyek zêr heye. Qale enfiqhu ala nefsike, got wê li xwe xerc bike. Qale endî axeru, yek di jî li nik me heye li malê. Qale enfiqhu ala zewcetike, got wê jî li kilfetê xwe xerc ke, li jina xwe, zarokê xwe xerc ke. Qala indî axeru, got yek di jî heye ya Resûlê Xwedê me yek zê enî pereyek di jî heye, dînarek di jî heye, qala enfiqu ala xadimike thumme ente absaru, wê jî xizmetçiyên xwe, karkerên xwe, xizmetçiyê xwe xerc bike, piştînkê tu çêtir zanî. Eger ji xeynî vayê he hete hebe, vêca te vê tu bikê xêr, te vê tu nakê xêr, tu bi keyfa xwe yî. Babun, babu îza kerihe en ye'kule ma'a ebdihi. Heke ev bêşe he derheqê wê meseleye de ku, wê meseleyê de ku zelamik nevê bi kûlê xwe re û bi xizmetçiyê xwe re, bi evdê xwe re, xulamê xwe re xwarinê bixwe. Nevê pê re xwarinê bixwe. Aslında veyra xwarin xwarin çêtir e. Em ê niho bixwînî. Lê belê eger nevê bixwe, bivê tenê bixwe yê çi bike? Hedîsa 198. An Ebî Zubeyri ennehu semi'a raculen yes'elu Cabiren an xadimir raculî îza kefahul meşeqqete. Ji Ebû Zubeyr hatiye neqilkirin, ewî seh kiriye ji zelamekê pirs ji Cabir dikira. Wî zelamê pirs Cabir, sehabiyê Pêxemberê Xwedê Cabir dikira, an xadimir raculî, ji derheqê xizmetkarê Xulamê zelamekê de be, zelamekê de, îza kefahul meşeqqete wel herre. Veca xwarina xulamê wî, xadima wî, xizmetçê wî, xwarina wî çêkir be, germha wê xwarinê kişand be, dûyê wê xwarinê kişand be berê tûb gaz, doğal gaz, tiştê welî nebîn, ser tifka çêdikirin, agir, dû, dûxelan, heta ew xwarin çêdibiya. Veca Zehmetê, zehmet û meşeqeta herareta wê, dûyê wê kişandî, vêca wî xwe enî wî efendiyê wî axayê mesela em bijî nevê bi xulamê xwe re bixwe. Hal hal ew e xulamê wî tev ber wê xwarinê re dîtke yê çi bike. Emara Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem en yed'uwehu Emara Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem en yed'uwehu en yed'uwehu Pêxemberê Xwedê emir kiriye ku banke wî ebdê xwe, wî kûlê xwe, wî xulamê xwe ka were min re bixwe. Emrê vê kiriye an na? Qale Qale Cabir got, Neam, belê emir kiriye. Fe în kerihe ehadukum en yut'ime en en yet'ame me'ehu Bila bankê tê lê belê heke nevê pê re bixwe, felyut'imhu ekleten fi yedihi, bila çend luqmekê ji xwarina xwe bide tê. Çimku dilê wî yê bikişinê tê, cem me dibêjin marê wî yê bê tê. Yanî tev pê re dîtiye ew xwarin bêhna wê çoyê dîtiye hatî pehtin, wî bi xwe wî bi xwe pehtiye. Bila yanî bila rûne cem bila rûnên cem xwe vê re bixwine. Heke ne vê peyro veyro bixwine, bila nexwe çend luqmek yanî bila behro wî bide tê jî, bila ji wê xwarinê bide wî jî. Zemanê me de hûl ye. Mixabin ne kûl e, karker îşçî jî nikarin sibehê xwe ji xwarina patron bixwin, ji xwarina amirî bixwin. Yanî ew xwarina cuda ye, ya cuda ye. Rexev xwarinê naxwin. Her yekê mekanê wa cuda cuda ye, mixabin. Dînê Îslamê çiqo pêş e, çiqo pêşiya medeniyetê ye. Babu yut'imul ebde mîma ye'kulu. Ev bêşa he derheqê wê de ye ku efendî, axa. Omer divê ew xorno jê dixwin divê bidine xizmetçê xwe jî, divê bidine karkerê xwe jî, berê digot divê bidine ebdê xwe jî berê. Elhamdulillah niho ebd nîne, Xwedê kiye nîne, lê belê hebîno divê hûrî biya. Em çira nexwe dixwînî madem nînine, ebd nîne nexwe em çira va behsa dixwînî? Heh daxana bibe mîyar, daxana bibe mînak ka dînê îslamê çiqa qîmet daye insana, qîmet daye ev mexlûqên Xwedê. Bila heskê evd be, bila çi be, bila ew be, hêsîr be. Hedîsa 199 An Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu qal, Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yûsî bil memlûkîne xeyran. Pêxemberê Xwedê daîma her timî, her daîm tewsiya qencêl derheqê memlûka de, kûla de, xulama de, ebda de, ebda de dikir, tewsiya qencê dikir vê va mijara de. Ve yeqûlû digot, Et'imûhû mîmma te'kulûne. Ew xwarina hûn dixwî ji wê xwarinê bidin wa jî, we elbîsûhû mîmma lebîs mîmma leb lebû mîn mîn lebûsîkûm, ew cilê çi ji qumaşê hûn werdigrî ji wa cila ji wa re jî şekine, wela tu'ezzîbû xelqellah, ezab û eziyete nedin mexlûqên Xwedê, nedin ebdên Xwedê, mexlûqê Xwedê heywan jî, heta nebatat û dar û giya û devî jî neqencî eziyetê nedin wa. Hedîsa du sedê, Babu hel yeclîsu xadîmuhu me'ehu îza ekele. Ev bêşehe derheqê çi de ye? Ka wextê ku efendî, wextê ku reîs xwarin xwariye, ka ebdê wî, kûlê wî, xizmetçiyê wî rûnin re yên vê re bixwin, rûnin rex an na? Vê re bixwin, xwarinê vê re bixwin an na? Hedîsa du sedê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, Anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, hûlî seh kiriye ku Pêxemberê Xwedê digot, Îza cae ehedekum xad ehedekum xadimuhu bi taamihi, Wextê ku xizmetkarê hewe, ebdê hewe, kûlê hewe, xulamê hewe, xwarina wî aniye yek ji hewe, felyuclishu, bila rûyne ber xwe, rûyne ber xwe de, rûyne ser xwarinê, ser sifra xwe, fe în lem yeqbel, eger qebîl neke, bêje Axa an îşte efendî ez rûnanim cem te, yanî rûne li wê dê ber xwarinê nexwe ev ew bixwe ew bixwe, felyunawilhu minhu bila nexwe hin ji wê xwarinê bide wî jî, hin ji wê tatliyê, şîrînahiyê ku çi ye bila bide wî jî, ku çi dixwe bila bide wî jî. Belê. Hedîsa 201ê. An Ibnî Ebî Muleyke qale qale Ebû Behzûrate kuntu calîsen inde Umere radiyallahu anhu. Ji Ibnî Ebî Muleyke hatiye neqilkirin dibêje, Ebû Mehzûre got, Ebû Mehzûre ew jî navê sehabî ye, kuntu calîsen inde Umere radiyallahu anhu. Ez nik Îmamê Umer rûniştibî. Îmam Umer xelîfe, reîsê dewletê, heşka bijîn û cumhurbaşkanî, reîsê yanî el cem rûniştibîm, îz cae Safwan ibn Umeyyete bicefnetin, min êrî Safwanê kurê Umeyye sînîkê xwarin, sînîkê anî, yehmîluha hilgirtî anî, niha sînîkê anî, yehmîluha neferûn, yanî çend zelamkê hildigirt, hilgirtibî, fî ebaetin, nav buxçikê de, nav cilikê de, yanî tepsîkê xwarin anî, dixwarin xelk bixwine, yanî ne Îmam Umer tenê bixwe. Fewedeûha beyne yedey Umera, anîn danîn pêşiya Umer, danîn ber Umer. Îmam Umer, Feda'a Umeru nasan mesakîne we eriqqa'a min eriqqa'i nasi hewlehu. Îmam Umer bang kir însanên feqîr û fuqera, miskîn, mesakîn, we eriqqa, kûlo, kûle û ebda min eriqqa'i nasi, yanî ne kûlên xwe tenê, kûlên xelkê, ebdên hovalên wî jî hemî bang kir wa hewlehu yên dûra xwe, feekelû me'ehu, bi Îmam Umer re xwarin xwarin. Nêrê? Bang kir ne ew xwarin hat, ew tine rûne nişt ser. Bang kir feqîr û fuqerata, bang kir ebd û kûla, jar û belengaza anîn. Feekel hemî bi Îmam Umer re xwar, thumma qale inde zalike piştîngê hûlî got, Fe'elimallah, fe'elallahu bi qewmin ew qale lehallahu qewmen yergebûne an an eriqaihim en ye'kulû me'ehum. Xwedê rûyê wê civakê reş bike, Xwedê rûyê wan mirova reş bike ku yanî xwe vedidin ji veyra xwarina bi ebdên xwe re, bi kûlên xwe re, bi xizmetçiyên xwe re, bi karkerên xwe re xwe ji veyra xwarina va vedidin. Yanî yanî fihêtîn bo re xwarinê bi Xwedê rûyê wan reş bike. Fe'al Allahu bi qewmin ew qale leha Allahu qewmen yerğebûne an eriqaihim. Yanî yanî vê vê peynayê ne. Çi çi yanî xweş çi vedidin en ye'kulû me'ehum yanî ev evdên wa, kûlên wa, xizmetçiyên wa bi we re xwarinê bixwin, navên bi we re xwarinê bixwin Xwedê rûyê we reş bike. Feqale Safwanu ema wellahî ma nerğebu anhum yanî Safwan got wellahî Em men'a xwe ji vê qasê nakê. Welakine neste'thiru aleyhim. Lê belê em pişkê xwe pêştir digirî. Yanî em bêhtirê dibî ji xwe ra, La necdu wellahî min et-ta'am la necidu wellahî min et-ta'ami et-tayyib ma ne'kulu we nut'imuhum. Em ji xwarina xweş em xwe nabînê heta em bixwî û bidî wa. La necidu wellahî min et-ta'ami et-tayyib em xwarina xweş Û nabînî ma ne'kulu we nut'imuhum yanî em bixwî bidî bidî wa piçkûkî em xweş wa pêştir dibînî yanî Îmam Emer hûrî xelîf dewlete yanî reîse dewlete bî hûrî dikir. Babu îza nesahel ebdu li seyyidihî vêca ev bêşehe derheqê çi daye wextê ku ebd kûle Xizmetkar xulam xêrxwaz bil derheqê amirê xwe de, derheqê seyîdê xwe de, derheqê axayê xwe de, vêca ebd kûle xêrxwaz be, an memûr derheqê amirê xwe de, an karker derheqê patronê xwe de xêrxwaz be, xêra wî bivê. Zemanê me ne welê ye. Zemanê me patron ji terefê xwe ve dev xwe ve dikişênin menfeetê û karker ji dev xwe ve dikişênin. Her kes mucadelê bi stoyê hevan in. Mixabin yanî dînê îslamê tiştê welî nîne. Tiştê welî nîne. Her kes birayê xwe lazim e tercîh bike ser nefsa rihê xwe bi xwe. Ji menfeeta wî ji menfeeta xwe pêştir bigire. Dînê îslamê hûlê emir dike. Hedîsa 202 An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûrî gotiye, Innel ebde îza nesaha li seyyidihî we ehsene îbarete rabbihî lehu ecruhu merreteynî Eger kûlekek, kûle, ebd, Berê tey me her jî berê hebîn an jî yanî şey karkerek, îşçîkek îza nesehe li seyîdîhî xêra patronê xwe, efendiyê xwe bivê, xêra wî bixwaze, xêrxwazê wî be we ehsene îbarete rabbîhî veca digel vî qasê îbarete rabbê xwe îbarete rabbê xwe jî spehî pey bîne. Hem heq û hiqûqê omirê xwe Seyîdê xwe, efendiyê xwe pey tîne, hem jî îbaretê Rebbê xwe spehî pey tîne, lehu ecruhu merreteynî, di di cara mukafata wê heye. Di qat mukafata wê heye. Mukafa yanî hem heq û hiqûqê efendiyê xwe, omirê xwe, patronê xwe pey tîne, hem jî heq û hiqûqê Rebbê xwe pey tîne. Di qat mukafata wî heye. Pêxemberê Xwedê hûrî dibêje sallallahu aleyhi ve sellem. Belê. Hedîsa 203. An Ebî Burdete an ebîhî ji Ebû Burde hatiye neqilkirin ew jî dibêje Ebû Burde jî bavê xwe neqil kiriye qale bavê wî dibêje qale lehum Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê ji me re hûlî got Thelâthetun lehum ecranî Sê qismê insana hene, sê di qet mukafatê we hene. Yanî di di behr mukafatê we hene. Di behra mukafat ji we re heye. Raculun min ehlil kitab amene bi nebiyyihi we amene bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Zelamek ji ehlê kitab yanî eslê xwe cihû yan filah. Vêca ji beriya dînê îslamê seh kirî an ji beriya dînê îslamê hatî dinyayê dînê Muhammed Filah bî yan cihû bî. Hingê îmam dînê xwe taniya, hingê ew mukafata xwe distîne. Vêca wextê misilman bî hem wê mukafatê distîne hem vê mukafatê distîne. Du qet. mukafata xwe distîne. Çimku du cara îman aniye. Ewil îman Mûsa an Îsa aniye, piştî Muhammed hatî an jî seh kirî navê Muhammed, navê Quranê, navê dînê Îslamê seh kirî vêca îmam dînê Îslamê jî aniye du qet mukafata wî heye. Felehu ecran. Wel ebdul memlûku îza edda heqqellahi we heqqa mewalîhî. Ew ebdê memlûk yanî ew ebdê kûlê li bin emrê hina da heqê Xwedê pey bîne, îbadetê Xwedê pey bîne û heqqa mewalîhî heq û heq û hiqûqê efendiyê xwe, reîsê xwe jî pey bîne, ew jî di qat mukafata wî heye. Ve raculun kanet indehu emetun vêca zelamik jî Cariyekî kê wî hebe. Cariye yanî ew evdên jin, ew kûlên jin. Cariyê kê wî hebe zelamek yata'uha vêca pê re bizewice. Yanî pê re mesela munasebeta cinsî, munasebeta jin û mêraniyê pê re bike fe'edebeha manî me ew caiz e. Yanî efendiyê wê pê re hukmê wê baş e. Hukmê Hiqûqa Îslamê de hatiye ronahîkirin, eşkerekirin, vêca spehî perwerde bike, terbiye bike û ilm û edebê pê bide zanîn, feehsene te'dîbiha, spehî te'dîb bike, spehî terbiye bike, perwerde bike we ellemeha, ilm û zanînê pê bide hînkirin, feehsene te'lîmeha, vêca spehî bike, thumme e'teqeha, piştîngê wê azad bike, fetezeweceha. Pê re bizewice felehu ecranî di qet mukafata wî heye. Di qet mukafata wî heye. Hem azad kir û hem jî çi kir? Pê re zewicî. Di qet mukafata wî zelamê heye. Hedîsa 204 ê. An Ebî Mûsa radiyallahu anhu qal, Qala Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Ji Ebû Mûsa hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Elmemlûku ellezî yuhsinu îbadete Rabbihî ve yueddî îlâ seyyidihî ellezî farida aleyhî farida aleyhî furida aleyhî ta'atu wen-nasîhatu lehu ecran. Ew memlûk yanî ew kûle ew ebdê ku spehî îbadeta Rabbê xwe pey bîne. Îbadetê Xwedê spehî pey bîne. Digel vê qasê jî ve yueddî îlâ seyyidihî ellezî furida Etta'etu wennesîhetu lehu heq û hiqûqê efendiyê xwe, reîsê xwe, omirê xwe jî pey bîne ku ta'et û yanî îtaet û nesîheta wî yanî xêrxwaziya derheqê wî de îtaiya wî li ser ferz e ji vî kesê re Lehu ecran, di qet mukafat hene, di behr mukafat hene. Çimku hem îbadeta ebdîtiya Rabbê xwe diye û hem jî xizmeta reîsê xwe diye, efendiyê xwe diye, di qet mukafata wî hene. Hedîsa 205 ê. An Ebî Burdete an ebîhî qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, El memlûku lehu ecran. Ji Ebû Burde hatiye neqilkirin, ew jî bavê xwe, bavê wî gotiye, Pêxemberê Xwedê hûrî digot, El memlûku kesê ebd lehu ecran, di qet, di behr sewab û mukafata wî hene, mukafat jê re hene, îza edda heqqellahî fî îbadetihî, wextê ku ta'a îbadetê Xwedê de heqê Xwedê pey bîne, yanî mijara îbadetê Xwedê de heqê Xwedê pey bîne, ew qale fî husni îbadetihî, yan jî îbadetê Xwedê spehî pey bîne, we heq we heqe melîkihî lezî yemlîkuhu, heqê seyîdê xwe. Efendiyê xwe ku bin emrê wî de ye, heqê wî jî pey bîne, di qet xêra wî hene. Babu el ebdu ra'in, ev bêşa he derheqê wê de ye ku xizmetkar û kûle û xulam şivan e, şivanê mal û zarok û keda efendiyê xwe ye, patronê xwe ye, axayê xwe ye. An Îbn Umer radiyallahu anhuma enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbn Umer hate neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Kullukum ra'in ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetî, Hûn hemî şivan in, hûn hemî li wa tişt ji wa tiştên bin ewa hîmaya hewe de mes'ûl in. Yanî hemî sorum, hûn her kes sorumlu yê ji ka tişta bin Emrê wî da, tişta bin hîmaya wî da, her kes sorumliyê ji wê tiştê ye. Vêca Pêxemberê Xwedê mînaka diditê, El emîru lezî alen-nasi ra'in, Reîsê însanna, reîsê însanna, serokên însanna şivan e. Yanî reîsê civakekê, mesela em jî muxtarê gundekê an waliyê bajarekê, qeymeqamê qezakê şivan e. Yanî reîsê hin însan şivan e û huwa mesûlun an re'iyetî ew mesûlê ji yên bin emrê xwe de ne. Yanî Xwedê heqê wa ji wî bipirse ka heqê wa pey aniye pey naniye yê ji wî bipirse ji wî amirê. Werreculu ra'in ala ehlî beytihî Zelam şivanê ehlê mala xwe ye. Mêr şivanê ehlê mala xwe ye, we huwe mes'ûlun an re'iyetihî, ew jî yê berpirsyar be, yê mes'ûl biş yên bin emrê xwe de, jina xwe, zarokê xwe derheqê we de mes'ûl e, yê bê berpirsyarkirin. We ebdurreculî ra'in ala malî seyyidihî, evd, kûle, xizmetkar an karkerê zelamekê şivanê malê wî ye. Mesela bijî li fabrîqekê de, karxanekê de dişixule, vêca mesûlê wê dibe hoş patronê xwe hebe hoş malê wî patronê xwe hebe û huwa mesûlun anhu ew jî mesûlê berpirsyarê ji vê vê tiştê ye. Ela guhê xwe vekin, hişyar bin, kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetihî, hûn hemî şivan in, hûn hemî Ew ji wa tiştên ku bin emrê hewe de ne, bin îdara hewe de ne, bin hîmaya hewe de ne, hemî mesûl in, berpirsyar in. Belê, hedîsa 270. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Semi'tu Eba Hureyrete yeqûl, El-ebdu îza ata'a seyyidehu feqed ata'a Allahe azze we cel, fe îza asa seyyidehu feqed asa Allahe azze we cel. Ji Aîşê, diya me Aîşe hatiye neqilkirin, dibêje, Min ji Ebû Hureyre seh kiriye, yeqûlu digota, El-ebdu îza ata'a seyyidehu, wextê ku ebd, kûle, xulam, îtaya efendiyê xwe bike, reîsê xwe bike, yanî ew efendiyê xwe bike, feqed ata'a Allahe azze we celle. Ewî îtaya Xwedê jî kiya. Yanî çerçewa meşrû da, çerçewa helal da. Feîza asa seyîdehu, wextê ku belil hatiye, îtaya wî nekiriye, îsyana wî kiriye, feqed asallahe azze we cel, îsyana Rebbê xwe kiriye, ber emrê ber emrê Rebbê xwe li hatiye. Babu men ehebbe en yekûne ebden, derheqê wî kesê de wî kesê de ye ku bêje xwezî ez ebd bîma. Ez ebd, ebd bîmo. Ebd mano kûle bîmo. Derheqê vê vê mijarê de ye. Hedîsa 280. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, El ebdul muslimu îza edda heqqallah, Ew ebdê misilman, ew kûlê misilman wextê heqê Xwedayê xwe pey bîne û heqe seyîdehu, heqê efendiyê xwe û xweyê xwe jî pey bîne, ji wî re lehu ecran, di qat, di behr mukafat hene. Di cara mukafat hene. Wellezî nefsu Ebî Hureyrete biyedihî ez bi wî sond dixwim bi wî ku canê Ebû Hureyre li destê wî de ye. Yanî ez sond dixwim bi Xwedê, lewlel cîhadu fî sebîlillah wel heccu we birru ummî, eger cîhada di rêya Xwedê de tune biya. Manî me evd nika biçin cîhadê yanî ew memûrê bin emrê efendiyê xwe de ne nika biçin cîhadê. Eger cîhada rêya Xwedê, sefera rêya Xwedê de tune biya û hec tune biya, we birr û ummî, yanî xizmeta dayika min tune biya, manî me ev nika xizmeta dayika xwe bikin, xizmeta efendiyê reîsê xwe dikine, ev tune bî ne ji ber va biya, li ehbebtu en emûte memlûken, min diva, min dixwast ez ebd, eb, ebd bimirime, ez ebd bîma û veja welî ebdîtî bimirama, yanî ewqa mukafata we gelk e. Babu la yeqûlu ebdî, ev bêşa he derheqê wê de ye jî ku yek ji me yek ji însanan nebêje ebdê me, xulamê me, yanî te zanî nebêje eb ebdî, emetî, ebdê me, eme mano kûlê jin e. Nebêje emetî, nebêje ebdî, ebdê me. Vê nebêje. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye. Pêxemberê Xwedê hûlî diwata, La yequl ehedukum ebdî emetî, Bila yek ji hewe nebêje yekê ebdê me an eme yanî ebdê min ê jin. Cariya me, Kullukum ebîdullah, hûn hemî ebdê Xwedê nî. Yanî çi hur çi kûle, çi ne çi azad û çi ne azad, hûn hemî ebdê Xwedê nî. Ve kullu nîsaîkum îmaullahî, jinên hewe hemî Ew jî ebdê Xwedê ne, yanî ew jî ebdê Xwedê ne, Xwedê ew xilq kirine. Welyaqul, nexwe bila bijê çi? Yek ji hewe ebdê wî heye, kûlê wî heye, bila bijê çi? Welyaqul xulamî cariyetî. Xulam mana kurkê me. Em bijê xulam, eslan xulam mana yanî kurkê me. Yanî milê me ya Qaradenîzê dibêjin çi? Uşaq. Uşaq li eslê xwe de kurik e ew jî. Uşaq yanî kurê yanî ewladê nêr e, ewladê mê nêr e. Bila bîje xulamî yanî ev kurikê me, cariye tî, keçika me, cariye mana keçik e. Yanî ew ku yanî yanî keç keçik navê keçik e cariye. We fetaye we fetatî lawê me Qîza min a law, qîza min a ciwan, bila hûrî bêje, nebêje evdê me, emeta, emeta me, wel nebêje. Ne caiz e yanî, bila wel nebêje. Belê. Babu hel yeqûlu seyîdî. Gelo vêca evdê bîje seyîdî, yanî seyîdê me, efendiyê me, yanî evd Belê eft hebîn kûle hebîn û heçû ji beyan û hebe çiqas em behsê dikî ew ê bîje seyîdî yanî seyîdê me efendiyê me yê bîje caiz e bîje yan ne caiz e derheqê vê mijarê de hedîsa 210 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La yeqûlenne ehedukum ebdî we emetî bila yek ji hewe nebîje Ebdê me, ebdê min ê jin, ebdê min ê mêr, ebdê min ê jin. Wela yeqûlenne l-memlûku bila kûle jî nebêjin Rabbî we rabbetî. Rabbî, Rabbê me, yanî ji efendiyê xwe re nebêje Rabbê me, rabbetî ji efendiyê xwe ya jin re nebêje rabbetî, yanî efendiya me. Yanî Rabbê me ne bila kelîma Rabb nebêjin, nexwe bila bêjin çi? Welyaqul fetaya we fetatî, bila xweyê wa ebda, xweyê wa cariya bêje lawkê me, kurkê me û keçika me bila we bêje. Yanî halbûke hal ew e evdê wî ne, cariya wî ne. Bila ew bêjin çi? We seyyîdî we seyyîdetî, efendiyê me, efendiya min a, efendiyê min ê mêr, efendiya min a jin, bila we bêje. Ha, nebêje Rabbê me, Rabbê me. Kullukum memlûkûne, çimku hûn hemî memlûkî, hûn hemî evdê Xwedê nin, hûn hemî evdê Xwedê ne, Xwedê nin. We Rabbu Allah Azze we Celle. Rabb jî, kelîma Rabb ew sirf Xwedê Teala ye. Ti kes ji xeynî wî Rabb tinîne. Hedîsa 211 An Ebdullah ibn Şexîr qale, Întelaqtu fî wefdî Benî Amîrin île'n-Nebîyî sallallahu aleyh ve selleme. Ji Ebdullahê kurê Şexîr hatiye neqilkirin, dibêje, El nav heyheta Benî Amir de bîn. Malûm e wextê Pêxemberê Xwedê muzaffer bî Erebistan exlebê wê fetih kir, vêca qebîle firqe firqe û qulfe qulfe heyet rêkirin Medînê, rêkirin cem Pêxemberê Xwedê û misilmaniya xwe îlan kirin, ketin bin emrê Îslamê de, vêca ez ji nav heyeta Benî Amir, qebîla Benî Amir de bîm. Wextê ku çûyîn Medînê, îlen Nebî sallallahu aleyhi ve sellem em çûyîn huzûra Pêxember, feqalû ente seyyîdûna, wa ehlê wê heyetê got, tu seyyîdê me yî, ente seyyîdûna, tu seyyîdê me yî, tu efendiyê me yî. Qale, Pêxemberê Xwedê got, Es-Seyyidu Allah. Seyyid Xwedê ye. Yanî efendî Xwedê ye, amirê heqîqî Xwedê ye. Qalû we efdaluna fadlan we e'zamuna tawlan. Ye yanî ji me hemiya te fazîlettir î. Fazîleta te, fazîleta te ji me hemiya bêhtir e û destê te ji me hemiya, quweta te ji hemiya me, ji me hemiya meztir e. Yanî merdbîniya te û quweta te ji me hemiya meztir e. Qale Pêxember xwe qûlû bi qewlîkum qûlû bi qewlîkum yanî hûn neqeba xwe de çi dibêjî wê bêjin min jî. Bo tiştê hûrî min va nekire. Tu îşte efdalê me yî, tu seyîdê me yî, tu haşa mewlayê me yî tiştê welê nebîjin. Qûlû bi qewlîkum ku hûn ji hevdu re dibîjin çi ji min re jî welî bêjin, wela yestecrîyennekumuşşeytan. Bila şeytan hewe neyêxe daba xwe, şeytan hewe neyêxe xefka xwe, hewe nexapîne. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersikiya me ya bê bimînin xêr û xweşiyê de.